Iraq kar bo vegeriyana xwe bo nav komelgeha erebî û nêvdewletî de diket û dawiya pêngava hikûmeta Iraqê wek hate belavekirin, seredana Heyder Ebadî Serokwezîrên Iraqê bo Şahinşahiya Siûdiyê bû bi amadebûna Wezîrê Derveyî Amerîka lêk nêzîkbûna her du layan hate kirin. Û di vê seredanê de Wezîrê Derveyî Amerîka daxwaz kir ku çekdarên ser bi Komara Îslamî dibî tişwarê Iraqê derkevin û nabît çi layanek jî piştgîriya wan biket. Bêguman mîlîtanên Îranê di vê demê de li Iraqê ne û şerê DAIŞ ber bi dawî ve diçe. Loma divê ew mîlîtan vegerin welatên xwe û hemî çekdarên biyanî vegerin welatên xwe û rê bidin Iraqiyan ku kontrola deverên xwe bikin dema ji DAIŞ rizgar dibin. Her wisa dibê rê bidin xelkê Iraqê bi alîkariya cîranan ku vegerin ser jiyana xwe. Aliyên Sunan piştgîriya xwe bo lêdwanên Wezîrê Derve yê Amerîka dûpat kirin demê daxwaz ji Ebadî kirin ku çekdarên Pasdaran destberiyê ji warê Iraqê vekin. Amerîka gadar e ku milîtanên dewletên din li Iraqê hene û ev kar ne di berjewendiyên Iraqê de ye, em piştgîriya bîr û boçûnên wan dikin Ji bo Iraqeke serbixwe. Gotebêjê Heşda Şebî sererayî ku destxweşiya xwe bo seredana Ebadî kir, lê di heman dem de nerazîbûniya xwe beramberî daxwazên Wezîrê Derve yê Amerîka derbirî. فيما يتعلق بتصريحات السيد وزير الخارجية الأمريكي. Derbarê lêdwanên Wezîrê Derve yê Amerîka radigehînin ku lêdwanên wî çi bi nema bû nîne û em qebûl nakeyn û di rastî de lêdanên wî sivikayetiyeke bi şehîdan û qurbanên Supa û Polîsê Fîdral û Heşda Şebî û Dije Teror û ewên hûz û hemî Iraqiyan in. Ewên çendîn sal e qurbanî bi xwîna xwe dayne da ku terorîstan ji nav biben û em peyva xwe arasteyî wezîrî û hemî aliya dikeyn ewên van lêdwanan diden ku ewên li Iraqê şerî diken bo giringiya Iraqiyan e û çi şerkerên biyanî li ser warê Iraqê nînin. Çavdêrekê siyasî radigeynîdin ku dibît hikûmeta Iraqê û aliyên siyasî bigehne xalaka havpişik ku çekdarên welatên biyanî metirsî ne li ser warê Iraqê. Em van gorankariyane li jêr çavdêriya Emrîka bi karekî erênî dibînîn. Lê di wan dîdaran de demê diyar kir ku pêşilkariyek di serweriya Iraqê de heye, em diyar dikin ku ev hevbînîneka Emrîkayî ye bi guhêreyê wan çavdêran ew ên giringî bi rewşa Iraqê didin û diyar kir ku destêwerdaneka Îranî di Iraqê de heye û hezeka Emrîka ye ku van destêwerdana rawestînin. Çavdêrên siyasî diyar dikin ku di qonaxa dahatî de Ebadî dê berengarî siyaseta Îranê bîtin û di heman dem de Heşda Şebî jî bi kuspek beramberî hezên Ebadî de dê rawestin. Lê sînaryoyên dahatî li paşeroj dihêne ve şirovekirin. Li Bexda Nizar Ebdullah, Dengê Amerîka.